سێیەمین فیستیڤاڵی یاخود بڵێم چالاکیەکانی فیستیڤاڵی شەل و شەپک. ئەزانی شەل شال و شەپک چییە؟ شال و شەپک یانی جلوبەرگ یانی پۆشاک و ئەوانە بەس بە شێوەزاری کرمانجیە و زاخۆ ئەوە بەکارێنن. ڤیستاڤاڵا شەل و شەپک و جل و بەرگên Kurdî di roja xwe dewam de berdewam e. Helbete vîstavala ser rastê her çar parçeyên Kurdistanê ye. Hem Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Rojhelatê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê yanî hemû ev bajarê tenê beşdar in. Ji Başûrê Kurdistanê helbete yanî li vêrê hinda pira delal kabîne hatîne deynadin. Eger wênegir gel me harîkar bitin hem ji Zaxo, Amêdiyê, Barzan, Qamişlo, Ormiyê û yanî gele bajarên dî vê aliyê dî jî Raperîn û Kerkûk û Silêmanî û çendîn bajarê dî li vêrê berdewam in. Eger em biçîne defana dikanê twana û kabînê twana bizanîn li vêrê çawa xwe amade kirîne, eger tu li gel min de bî, eger tu bê ev vêre cil û bergê te jî ev e. Carê tu destpêkê min behs ke cil û bergê te yê li kî vene, kî ji deverê? Bawer ke ev cil û berga navê wan Reşaxa ye. Muqelem in yanî ev e ne yê deveran e. Heza te li ser bi tiştekî ber xwe. Hindek hene yanî. He hindek hene dikin ye. Belê. Em behsê qumaşa bikin. Ev qumaşê hene te behs kir. Ev e te got girantirîn qumaş e. Ka car bigire bo min taybetmendiyê di vî qumaşî bêje. Ev qumaşê hene kîvetê te dirist kirinê, çi taybetmendî tê de bo çi bihayê wisa giran e? Belê ev qumaşe em bi xwe ya çêkirî. Ev qumaşe tu zanî taybetmendê tu yê çi ne. Behra pitir rengê tu yê tebîî ne. Em bi xwe ya çêkirî ev e. Zehmetiya wî taybetmendeya ew e, ev tu bi hêratî sehkiya qehwayê sorek û spî di nav de yê hey. Ev sor û spî divêt gelek gelek zirav bita û qayîm bit nepiçit. Ev e her du lêk tên badanê heta digehene bit êk ta. Gelek zehmet e heta wisa çê bitin. Vêca giraniya wî ji ve serhindê û teqsîmê wî jî gelek in. Çend didmînin pê ve çend roja heta ev e xilas dikin? Belê ev e teqrîben. Du heyva, du heyv û pênc roja, deh roja. Ew jî li dîf hosta û dîf serî çend serî dê çêkin. Bihayê wî bi çend ye? Ew bihayê wî bi 1300 dolara ye. Girantir jî ye 1500 a jî ye hey. 1300 dolar yanî bî du milyon dînara derbas dikin. Belê. Du milyon dînarê di Iraqê. Belê derbas dibit. Dest xwe zor spas li gel min dabî. Belê eger em biçîne kabînê dî, dikanê dî ji bajarên din hosta Bextiyar êk ji Hostayê diryarê navûdeng el Silêmaniyê tu bûn behs bike hosta. Ev îstavala çend giring e. Dîsa ve tu bûn behsê şêwazê cilkê xwe bikin. بەڵێ سەرەتا بەخێر بێن ئێمە لە سلێمانیەوە هاتووین بۆ بانگێشتکراوین بۆ بەشداری لەم ڤیستیڤاڵە ڤیستیڤاڵی شەل و شەپک و جلین کوردەواری. پێویستە ئێمەی کورد جلوبەرگی ڕەسەنایەتی خۆمان بپارێزین ئێمە وەکو کورد ئەبێ هەموومان جلی کوردی لەبەرکەین. وەکو چۆن کەناڵە عەرەبیەکانی سەر بینی کابرا جلێکی عەگال و دزداشە و عەگالێکی لەبەرایە ڕەسەنایەتی خۆیان ئەپارێزێ ئێمەش وەکو کورد پێویستە لەسەرمان جلوبەرگی ڕەسەنایەتی کوردەواری خۆمان بپارێزین ئێمە هاتوین ئەم جلوبەرگانەی لە سلێمانیەوە هەندێک شێوازێ دێت خۆ بکە مامۆستا ئەوە ئەوە هەورامە شاڵی هەورامانە خەت باریکە شاڵی هەورامان جاران بەو شێوە دروست کراوە خەتەکەی باریکە جۆرێک تریشمان هەیە کە بەم شێوەیە ئەمە خەتەکەی تۆزێ پانترە لە هەورامانەکە تقریبا 8 سانتیم 9 سانتیمەترێ دەبێ ئەمە لە شاڵی کانوتی پێوترێ لە دەبەری ڕاپەڕین لە ڕانێ و قەڵادزێ لەوێ دروست دەکرێت جۆرێک تریشمان هەیە ئەمانەیە کە ئەمانە شاڵی زاخۆی پێ دەوترێ ناسراون بە شاڵی زاخۆی کوالێتیان بەرزە جەوهریان تێدایە ئەمانە سفت و ڕستن و چنین و ڕسم و چنینەکەیان زۆر سفتر و جوانترە و لێرە دروست دەکرێت کوالێتیان زۆر بەرزە. دەست خۆش و گەلە بخێراتی سلێمانی بوو زاخۆ. بەلێ وەکو ما ئاماژە پێکردی یعنی ڤیستاڤال ئەڤروکە ژیت ڕۆژە خوا دووەم دا بەردەوامە چەندین چالاکیên هونەری چالاکیên جودا جودا li vêre li hindav pira delal birêve çi helbete danê spêdê jî yanî li bazarê kevnê Zaxo dîsan jî li kelha Zaxo ev cihên şînwarî hem cihên geştyarî tîpên cuda cudayê hunerî tê de beşdar dibin yanî stêcek jî li vêrê hatiye diristkirinê bo hindê ku ev şeve yanî demjimê şeş pêve dê Çalakiyê hunerî, hunermend ji bajarên din jî tê tê de beşdar be. Her dîsan jî stêcek li wêrê hatiye diristkirin bo nimayişkirina cilûbergên kurdî, bo. Nimayîşa huner û keltûr û çanda kurdî hemû yanî weke me amaje pê kirî ji hemû bajar û bajarokên din ên Herêma Kurdistanê dê li vêre beşdar bin. Ev şeve jî hunermend Şerîvan dê dîsan ve li vêrê jî çendîn çalakiyên hunerî bi amadebûna mêvana hem mêvanên navxwe hem jî yên biyanî dê li vêrê di vê fîstavalê de amade bin. Belê.